Merhaba ji te re xaltikê. Merhaba ser çava. Ser çavê te ne ji navê te bi xêr? Zero. Çi? Hecî Zero. Hecî Zero. Xaltika Hecî Zero. Tu çawa yî baş î? Em baş Xwedê ji we razî be Xwedê îmanê bide. Hûn çawa ne? Gelek spas em jî baş in wela. Kêf kêfa me ye em hatine îro li gundê we digerin bûne mêvanê gundê we. Em silava din wek canikê wek te camêra. Ser çava gelekî ehlan û sehlan. Ser çavê te nêşe gelek spas. Em dixwazin tu hinek behsa xwe bike ji me re. Tu çi dikê, bi çi re mijûlê tu roja xwe çawa derbas dikê? Wela ro xweş derbas be elhemdullah şikir ji Xwedê re û de zeman derbas dibe û em karê malê ez dikim ez kevanî me. Wa tu kevanî? E bû kulaw cem min tune ne eyrî ne ez û kalo tenê ne û elhemdullah îdara dinyayê dibe şikir ji Xwedê re. Ê baş e hûn debara xwe çawa dikin tu kalo? Ê weleh debara me ev meaşê me yê dewletê yê zêde meaşê me wekî din tune yê tişkî me tune ew jî. Hûn jî çandinî mandiniyê dikin yan na? Ê weleh çandiniyê em nikarin bikin em yextiyar bûne ê emrê zê kiflet 90 salê em bûye 80 salê em hîn çi karî bikin. Baş e tu tu ciwan xuya dike ha? Tu weke 80 salê xuya nake. Na na wela em 80 sal belbî de emr cem Xwedê ye. Erê erê. Erê wela ê. Ê baş e, îca navbera te û kalo çawa ye? Hûn li hev dikin? Em li hev dikin çira em ê li hev nekin ma hîn ser. Hûn her du mane. Em her du man ser vî ya şîrî em ê ma em nema lêxistin nema ji me tê. Ma berê lêxistin dikir qey? Erê wele dikir, pir dikir. Ê çima derdê wî çi bû? Ê sert bû. Ê tu jî sert bûbane naxwe. Ê ez jî pêr heyê ma illa merev di dor cem hevdû bin merev ji hevdû vekirê. Ên heto mesele ev mesela ku zilam her tim neheqiyê jinan dikin û li wan dixin. Mesele di jiyanê de hûn hûn jiyanê bi hev re dijîn ne? Heman karî hûn bi hev re dikin, heman tebandin bê hûn bi hev re yanî kar bê, şixul bê hemû tiştê we bi hev re. Ew mesela ku ew lêdanê li we dikin çi ye gelo? Ê welleh em jî fîm nakin. Em jî tişkî ji fîm nakin. Mesela qet nedipirsî ew derdê te çi ye tu çima li min dixî? Ê em em dibêjin. Em Mesela çi dibêjin wê demê? Ê ê zilam arsiz in. Walla zilam arsiz in yanî li dora xwe li dinyayê nane rina bêvêya tişta em nakin eybî ya wanî li cem zilêm tune ye. Eybî, şermî, fedî tune ye. Tune ye na tune ye. Ya ne li cem zilamê min tenê ya li cem her kesî tune ye. Ji xwe ne mesela yê te tenê. Ne mesela yê min tenê ye ez di serê xwe dibêjim. Ê walla canê we sax be. Ê baş e ku ji dest ketin êdî nikarin. Na nema kar. Na na nema kar nema kar. Ma hîn çi bike? Ê baş e xaltî gelek spas mala te ava. Dem baş. Ehlan û sehlan ser çava hûn ser çava hatin. Xalo merheba ji te re. Ser çava gelekî. Ser çavê te ne ji navê te bi xêr? Navê min Remezan. Xalê Remezan tu çawa yî baş î? Xwedê îmanê bid we. Xwedê ji we razî be. Hemd ji Xwedê re. Ji erda heya ezmana. Me tinebûna dinyayê jî pir dî. Tu çend salî xalo? Emrê min no tu. Maşallah. 90. E. Dîca em dixwazin tu hinekî behsa van 90 salê xwe bikî. 90 sal jî pir e wela de. Emrê min di qaçaxê çû. Em diçûn Sûrî. We çi tanî? Me çi qehwe tanî, me çayê tanî, me ev tanî. E. Di xelê de em çûn, birê min ji min mestir diçû genim tanî. Piştî ku te dî ew kar û marê qaçaxiyê we dikir û te dî dem guherî û xela xelas bû, piştî wê we çi kir? Me ji xwe re bexçe çêdikirin. We di bexçe de çi danî? Me tûtin diçand, me fêkî diçand, Stenbolî, bacanê reş, ê sor, ew îsot, bîber. Erê erê xalo ez kurmancî zanim tu dikarê tiştê kurmancî bêjê ji min re. Erê. Ev xwedê qîza min wanî bû. Lê îcar xaltîkê ji wê derê deng tê dibê dibê kalo di ciwantiya xwe de zilm li min dikir dibê li min dixist rast e? Na. Tuna. Wala ez dibêm qey rast e xalo. Tunebûna dinyayê bû qîza min. Ê tamam mesela tiştekî bêjim. Tunebûna dinyayê We herduka dijî ne? We malbatî dijî. Ê ma îca mesela ku te îca bi ser de dirabû neheqî li wê dikir û te lê dixist çi bû îca? Me, na na min lê nedixist çawa wexta îcab dibû. Îcaba çi îca? Îcaba vî tiştî heye qey? Qîza me, min barê tûtinê bar dikir wehdanî ji Xwedê re tenê. Heya bi kerxa kîkan. Berşetê Carbekir. Tenê. Eh. Mekîne inca xer. Bi hespê ev diçû. Ew jî nav zarokê xwe bû, mala xwe de bû, dehla xwe bûn. Eh. E mesela, mesela wexta ku zilam behsa karê xwe, behsa karê jinan dikin çi dizanê karê xwe wisa mezin dikin, mezin. Ê min bi tenê ev dikir, ev dikir. Wê re benê bi tenê zarok tanîn. Karê malê dikir, diçû nav dehlê, hemû kar dikir, yê we tenê ku we karek dikir hûn pê aciz dibûn û bi ser de jî neheqî li wan dikir. Ev ne hîncet e, ev ne hîncetek e ji bo ku hûn neheqiyê ji nav bikin. Xalo! Xalo heyrano. Min teade bêheqî ti carî lê nekiriye, ti carî. Wela xalo bi şeref teada ku me li jina dikin hemû bêneheqî ye. Hemû omeriya. Na na ez torî me. Ê baş e xalo te lêborîna xwe xwest ji xaltîkê. Qîza me. Te lêborîn xwest te dilê wê te dilê wê girt êdî. Piştî wan kirinê xwe. Wa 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 bêşand mala Xwedê. Min şand mala Xwedê jî. Wexta misak be te ji mala bavê xwe danî. Te ew pere ji mala bavê xwe nanî war ber çavan e. Xatîkê xatîkê dibê way min kiriye ez perê xwe çûm keda xwe çûme. Ê mêr wisa ne hemû tiştî dikin malê xwe tiştê baş min dikin malê xwe yê ne baş jî dibê na tiştek tune ye. Di yetmîş bêşê de çû bala Xwedê. Rehma Xwedê li miriyê haziran wan bi rehmetiya camî jî sax bû. Li cem birê min î mezin bû. Ez çûm cem wê min got yadê tê li me helal bike. Got tê her ku layê bi. Min got wele qismetê min her ez ê li mala Xwedê. Got layê me li te helal nakim. Tê her û ez. Min ba birê xwe yê mezin kir min got law nîvê hecayê li bû nêvî li te. Ez ê ca xwe bibim. Emrê wê 90 sal bû. Got ez wereqê nadim. Min ca xwe bir ez çûm Mêrdîn. Pasaporta jin û mêr yek e. A dê û ewlad ayrî ne. Hem ji Xwedê re kebûye bir. Di sefa Merwa de, di şewta Beytê de tên di wir li piştan bû ca me. Li piştan bû bû meydane tanî. Şikir ji Xwedê re ji erda heya ezmana. Ca min ji min memnûn çû. Bavê me du jin anîbû. Me ewa bavê xwe nedî. Mala min ê feqîriya dinyayê bû ew û hem ji Xwedê re xîza. Gelek spas xalo mala te ava min zêde te nebetilîne. Bi ser çavan hatin. Ser çavê te neyşe spas. Bidwe Xwedê xêra we jî qebûl bi xîza. Spas malî ava.